Kam derbasî nava dinyaya sporê werzişê bibin, vê carê em ê behsa pehlewanekî leşciwaniyê bikin. Pehlewanekî leşciwaniyê ye, xelkê Şamê ye, Erebê Şamê ye. Navê wî jî Elî Yûnis e, li Hewlêrê dimîne. Rahênerê leşciwaniyê ye. Dibêje Hewlêr ji bo wî ne gurbet e yanî. Mala wî ya duyemîn e Hewlêr. Gelekî ji xelkê Hewlêrê jî hez dike, ji Hewlêrê jî hez kiriye. Wî li Şamê di qehremaniyeke navdewletî de xelata zêrîn bi dest xistiye û plan dike ku di mijdara îsal de meha yanzdan de li Hewlêrê beşdarî şampiyoneke navdewletî bibe. Hevkarê min Mihemed Karêzî Fîçerek li ser wî çêkir. Temaşe bikin. أنا الكوتش علي يونس الحسن من Ez Elî Yûnis Hesen im, rahêner im, xelkê Sûriyê me. Niha li Hewlêrê dijîm. Hest dikim ku li nava malbata xwe me. Berê li bajarê Şamê bûm, rahênerê laşiciwaniyê bûm. Niha her di warê xwe de kar dikim. برياضة البودي بيلدينج في أربيل. تقريبا أنا في هذا المجال من 2005 2004. Ji derdora sala 2005 ve min dest bi vê werzişê kiriye. Destpêkê tenê weke hezekê bûm. Lê piştre bûm yarîzan. Ji ber hezkirina min a zêde ji vê werzişê hêşt ku heta roja îro berdewam bim. Lîstikvanên leşiciwaniyê di demên nexweş û berpirsyartiyan re derbas dibin. Lê dema digihêjin encameke baş, hesteke xweş û ciwan li cem wan çêdibe. Ez li ser asta Sûriyê yekem bûm. Di pehlewaniya navdewletî ya li Şamê jî mîdalyaya zêr min bi dest xistiye. Di pehlewaniya Asya de jî pileya siyem min wergirtiye. Spas ji bo Xwedê encam bi dilê min bûn û baş bûn. إن شاء الله أنا عندي تجربة جديدة في الإقامة في أربيل وهالبلد. Bi saya Xwedê di nava ezmûnên nû de li bajarê Hewlêrê gelekî geşbîn im. Ji bo siberojê plana beşdariya min di pehlewaniyeke navdewletî de heye ku di meha mijdara îsal de. Her kesek vê werzişê dike xewnên wî bi dawî nabin. Tekez heta tendirustiya min baş be ez ê li ser bidestxistina destkeftiyên mezin berdewam bim. ما يتوقف حلنا دائما يوجد طموح وإن شاء الله طالما الصحة موجودة الحمد لله العزيمة موجودة وأكيد إن شاء الله في إنجازات جديدة قادمة إن شاء الله. Gihîştim dawiya bultenê, mala we ava temaşe kir heta careke din bimînin di xweşiyê de bi xatirê we.